Çalakya nobedariya berxwedana ya HDP ku dê heft roj û heft şevan berdewam bike, li parkayekîn cerena ku li Peyasa Amedê dest pê kir. Çalakî li dijî rewşa awarte û kiryarên wê tê sazkirin. Jin dibû qet nakeve, ala Kurda. Tevî berdevke HDP Osman Baydemir bi beşdariya dê parlamenteran, HDP civîna xwe ya heftaneya li parlamentoya Tirkiye jî li heman parkê li dar xist. Li hemû axa Bakurê Kurdistan û bi tevahî Tirkiyeyê îro gel û hemû hestiyariyên mirovahiyê di binê dorpêçkirina faşîzmê de ye. Beriya her tiştî ev novetakî îro em li Amedê di binê germaya 55 derece de dikin, xwesteka wekheviyê ye, xwesteka demokrasiyê ye, xwesteka azadiyê ye, xwesteka pêkanîna aştiyek bi rûmet e. HDP piştgirî dabû çalakî û meşa CHP ya ji Enqerê heta Stenbolê. Lêbelê zehmet CHP bi heman awayî piştgirî bide vê çalakiya HDP. CHP hemberê îxtidarê de wextakî nêrînê xwe dibêje, aliyê dinê de nav xwe HDP da mesafe dixwaze fireke dirêjke. Ev ya ne tiştekî rast e û ji wan re faydê wî tune. Alîgir û hevniştimanên ku xwastin tevlî çalakiya parlamenterên HDP bibin, ji aliyê polîsan ve hatin astenkirin. Li derveyî parkê jî cihê ku alîgirên HDP lê rûniştibûn, ji aliyê wesayetên şaredariyê ve hat şilkirin. Birileri Ankara'dan İstanbul'a adalet için yürüyor. هناك ji Ankara heta Stenbolê ji bo edaletê dimeşin. Bi hezaran hêzên ewlekariyê ewlehiya wan pêk tîne û digihêja Stenbolê. Lê ev rewşa ku îro em li vir dibînin, careke din rûyên rastîn yê vê pergalê û siyaseta şerxwaz zelal kiriye. Bu savaş politikacılarının maskelerini bir kez daha düşürmüştür. Parlamenterên HDP dê bi şev û bi roj heta duyê tebaxê li parkayekîn ceren bimînin. Piştre HDP dê çalakiyên hemareng li Stenbol, Wan û İzmîrê jî li dar bixe. Ji bo çalakiya nobedariya berxwedana ya HDP li derdora parkayekîn ceren gelek bergiriyên ewlekariyên berfirê hatine wergirtin. Lê li gor HDP tam jî ev polîtîkayên ewlekariyê çavkaniya Arişe Alozyanı. Serkanınca Rucav Ahmet.